Hevalê me Muhammed Salih Xelîl tê naskirin bavê Siyamend ji bavê Rojhilatî. Hevalekî kevn di hizb de yanî ez 35 sal 40 sal wî nas dikim. Di qiyada hizb de kar kir heta giya mekteb siyasî. Kongrê Yekîtiyê li vê derê amade nebû, got zarfê min ne alîkar in. Dev ji partiyê qeriya PDKS'ê weke tanzîm rêxistin lê ma girêdayî bi me ve û neheyê siyasî û neheyê alîkarî û kar dikir. Wî însanî ez kevn wî nas dikim, ez gelek çûm mala wî, gelek car hatî mala min. Ji bo mala xwe kar nekirî, ji bo eyalê xwe kar nekirî, ji bo tevgera kurdî kar dikir, ji bo partiya xwe kar dikir, ji bo qediya kurdî kar dikir. Wextî wî, cihdî wî, wî û aîla xwe gişt xizmeta qediya kurdî dikir. Ji ber wêna jî em îro xwe mecbûr dibînin ku em yanî teeziya wî wek hizb pê rabin û em dibînin ji bo me xisareteke mezin bû yekî wek bavê Siyamend di wextekî diçû em bi hewcê wî nabûn. Xwedê rehma xwe lê ke bavê Siyamend însanekî wefadar bû, hevalekî hêja bû. Me bi hevdu re bi wextek dûr û dirêj bi hevdu re kar dikir. Ti carî ti carî nedigot na, ti carî ji bo xebata, ji bo gelê Kurd, ji bo ji bo ey xizmet li mentiqa Efrînê û çi Helebê jî ti cara negotibî na. Bavê Siyamend erê bar kir çû wê dinê lê hizr û ramana xwe, fikra xwe, karê xwe ji bo partî, ji bo rêbaza Barzanî ew di mêjiyê me de ye û ji bîr nakin û nifşê nû jî werin û înşaellah jî ew ê li ser wê rêbazê herin. Însanekî pir nerm bû, pir xelûq bû.